Temaşevanên hêja erdê têra peyamnêra Rûdawê li Şamê Vîvyan Fetah nekir. Kete nava behrê. Li gemiyekê siwar bûye û berê xwe daye nava deryaya spî. Ber û behr kar dike Vîvyan Fetah. Berê li ezmanan jî kar kiribû. Li balafireke helîkoptereke Rûsan siwar bûbû. Raporteke Rûdawê amade kiribû. Bilên hatina keştiya petrola Siûdiyê romal kir Vîvyan Fetah. Li wê derê raportek ji we re amade kiriye. Hûn ê niha li ser ekranên Rûdawê bibînin. Lê ez vê ji we re bêjim. Ev yekemîn barê petrola Siûdiyê ku digihê bendera Benyas a Sûriyê. Biryar e di du sê rojên bê de ew bar were vala kirin û piştre jî edî wê ji bo refînerên parzûngehên Sûriyê yên petrolê bê şandin û were belavkirin. Vivian Fettah li bendera Banyase li ser keştiyekê siwar bûye û Ev rapor çi were amade kiriye? Belê niha ev keşta Erebistana Siûdiyê ye, barhilgira petrolê ye. Ev keşta ya gihiştiye, ev 24 demjimêr ser re derbas bûne ku gihiştiye beravên Banyas. Ji xwe ev bendera Banyas ya petrolê ye, yek ji navçeyên gelekî girîng yê aborî ne li Sûriyê, navçeyeke hestiyar e di qada aboriya Sûriyê de. Ev keşta barhilgira petrola Siûdî di çarçoveya rêkeftinekê de ji bo alîkarîkirina Sûriyê û alîkarîkirina Wezareta Enerjiyê ya Sûriyê petrolê dide vî welatî, biryara 89,000 ton, 89,282 ton petrol bide Sûrî di riya boriyên di nava avê re. Ew borî jî ji keşta petrolê, ji vê bexîra petrolê diçe dikeve Xizanên yedek, xizanên îhtiyatî, ew tankên yedek yên petrola Sûriyê ku girêdayî kompanyaya Sûrî ya petrolê ye, dadigire di riya boriyan re niha vala dike. Niha barê xwe vala dike ev keştaya û biryar e sê çar rojan bimîne. Ji xwe valakirina wê proseya valakirin ya ya keşta petrolê girêdayî rewşa keş û hewa jî dimîne. Bê heta kîja astê keş û hewa alîkar dibe. Eger baran bibare wê valakirina petrolê yanî proseya valakirina petrolê ji vê keştê ji vê baxîrê wê bisekine wê raweste. Li gorî rewşa keş û hewa wê ev di heyama sê çar rojan de ev keştaya wê barê xwe vala bike li Sûrî li bendera Banyas. Ji xwe wekû me got bendera Banyas, mînaê Banyas yek ji deverên herî girîng e di aboriya Sûriyê de. Banyas xwedî du bender in, bendereke petrolê ye û bendereke din ya nîçîrê heye. Ji xwe bendera bazirganiyê ew ca dibe Tertûs, ew Banyas jî girêdayî parêzgeha Tertûs e, wate li parêzgeha Tertûs sê bender hene, sê mîna hene. Em niha hêdî hêdî nêzîkî keşta barhilgir ya petrolê ya petrola Erebistana Siûdiyê ku Siûdiyê ji bo Sûrî şandiye û ev niha vala dike barê xwe. Niftê, petrolê dide Sûrî wekû alîkarîkirineke ji xwe di çarçoveya rêkeftineke pêşkêşkirina alîkariyan e ji bo hikûmeta demkî ya Sûriyê û ji bo ku têkeve rewşa xizmetkirina bi taybet saziyên xizmetguzariyê berî her tiştî dibe ku di nav de jî mazota otombêlan, mazota germkirina zivistanî ya welatiyan têkeve çarçoveya wê de. Di riya boriyan re wekû min got ez ê li vê de rûnêm. Ji bo hevalê min bêtir keştê jî bisewirîne, dîmenê wê bikişîne. Ev di çarçoveya rêkeftineke alîkarîkirinê ye ku Siûdiyê dixwaze di riya wê re alîkariya Sûrî bike. Wê zêdetir ji milyonek û 650,000 bermîl wê Siûdiyê petrolê bide Sûrî. Îca ev jî mirov dikare bêje beşê yekem e ku ji petrolê digihêje Sûrî. Wê ji xwe radestî kompanyaya Sûrî ya petrolê bibe ya girêdayî Wezareta Enerjiyê, Wezareta Taqa û wê di riya wê re bê dabeşkirin ji bo saziyên pêjiyanê, muesesatê heyewî û her wiha wê biçe Piştî ku vala bibe di xizanê îhtiyatî di tankên yedek de wê ji wir îca bê guman biçe parzîngehan, biçe Misfaya Banyas û wê li wê de dabeş bibe. Li gundê Ridmît El Lîwa li bakurê parêzgeha Swêda li Sûriyê piştî êrişa çekdaran. Malbateke ku ji neh kesan pêk tê koçber bûn. Xwediyê wê malbatê yan jî kesê ku malbatê xwedî dike navê wî Kinc Xeyo ye, dibêje hezar kes li gundê wan hebûn lê hemû reviyan, 20 kes hatine kuştin, du kes wenda bûne û gelek mal wêran in. Xeyo ji Swêda bang dike. Dibêje, artêşa hikûmetê piştgiriya grûpên radîkal yên çekdar kir ji bo ku êrişî wan bikin. Ew dixwaze lêkolîneke serbixwe were kirin û kujer nikaribin xwe rizgar bikin. Dibêje kujer kesên ku qatil in nikarin di nava lêkolînê de cih bigirin. Vîvyan Fettah ev raport amade kir. Ev maleke şewitî li gundê Ridêmit Elîwa li bakurê Swêda ye, ya malbateke nehkesî ye ku niha koçber e. Ez bi xwediyê malê re diaxivim, dibêje, di gundê wan de yê ku derdora hezar mirovî tê de hebûn, kes nemaye. 20 gundiyê wî hatine kuştin, di do jî heta niha nebedîne. Gelek mal jî wêran û şewitîne. Ev hikûmet û artêşa vê hikûmetê û hêza wê ya ewlekariyê ev grûpên tundrew han dan heta kuştinê bikin. Peywendiyên me yên baş bi pêkhateyên din re hebû. Ji dîrokê ve bi tundî êrişî gundê me kirin. Karwanê serbazî derbas bûn. Gundê me ku hezar kes tê de bûn, 20 kes ji wan kuştin. Birêz te konferansa rojnamevanî ya Lijneya Lêkolînê di bûyerên Swêde de te dît, nêrîna te li ser çi ye, te çawa dît? Em dixwazin lîjneyên serbixwe hebin ji bo lêkolînan encam bidin. Ma kujer çawa çêdibe lîjneyan pêk bîne? Lijneya Niştimanî ya Lêkolînê di bûyerên Swêda de ku bi biryareke Serokê Demkî yê Sûriyê hatibû damezrandin û gerek di sê mehan de karê xwe bi dawî kiriba, di konferanseke rojnamevanî de radigihîne ku wan nikarîbû amaran bidin hev û karê xwe ji bo heyama du mehê din dirêj kirin. Di destpêkê de ez dixwazim bizanibim we ti amar derbarê hejmara qurbaniyan ji me re negot. Ji xwe ji bo hejmar û amaran me xwest dema karê lijneya xwe du mehan dirêj bikin. Di bûyerên Swêda de ji tîrmeha derbasbûyî ve li gorî amarên fermî yên Rewangeha Sûrî bo Mafê Mirovan li wê parêzgehê 1990 kes hatin kuştin. Ku ji wan 1490 xelkê Swêda bi xwe bûn. Her wiha hejmareke mezin ji mal û milk û dikanan hatin wêrankirin. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Dîmeşq.